Di siyaseta navxweya Tirkiye de Partiya Demokratîk ya Gelan HDP ya ku niha li Tirkiye hewla awakirina Tifaka Demokrasiyê didim, berev bi nêzîkbûna Kongreya mezin, Kongreyên Asayiyên bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li dar dixin. Di wê çarçoveyê de çaremîn Kongreya Asayî ya Bajarê Enqera paytexta Tirkiyeyên bi dirûjma demdema HDP'ya hate li darxistin. Di Kongreyê de li gel beşdariya dam û dezgehên civakî û endamên partiyên siyasî wêneyên siyasetmedarên Kurdiyên ku niha di girtîgehan de ne jî di Kongreyê de hatin daliqandin. Di destpêka Kongreyê de hevserokê HDP Mîta Sancar axaft û dazanîn ku ev deyndarê gelê Kurd û gelên Tirkiyeyê ne da ku pirsa Kurd çareser bikin û aştiya mezin bînin Tirkiyeyê. Şimdi HDP zamanıdır diyoruz. Em dibêjin niha demdema HDP'ye. Em dibêjin werin em bi hev revê desthilata zordar biguherînin. Em deyndarê gelê Kurd û gelên Tirkiyê ne ku pirsa Kurd bi rêyên demokratîk çareser bikin û aştiya mezin ava bikin. Li vî welatî di şer û pevçûnên ku ev 40 sal zêdetir e berdewam dike de ji her aliyan kesên ku canê xwe ji dest dane hene û em deyndarê wan kesanin ku çareseriyeke demokratîk û aştiyeke mezin ava bikin. Ji ber vê çendê jî niha li Enqerê jî demdema guherînê ye, demdema HDP ye. Hevserokê şaxa Enqereyê HDP Wezîr Parlak jî dazanîn ku armanca wan awakirina rêya sêyemîn û Tifaka Demokrasiyê û tevê hemû hewlên girtina partiya wan ev ê alternatîfên nû bidin pêşiya xwe û têkoşîna xwe bi her awayî mezin bikin. Wekû jî dizanin li Tirkiye du îtîfaq hene wek işte Cumhuriyek Millet me jî rêya sêyemîn de em demokrasî îtîfaqiyê em ava dikin û vê rê jî em dixwazin bibe rêya aşîtiye demokrasiyê azadiyê partiya me ku doza li hatiye ku bigirin jî xwasteka wan jî nenû ya li berê da jî bi gelek partiyê me ava bibûn girtin ama ji bo wan nebû çareseriyek. Yani bi milekê din em xurttir me kar û xebatê xwe me têkoşîna xwe meşand îro jî de wisa be yani bixwazin bigirin negirin bi gelek plansaziyê me Partiya Demokratîk ya Gelan heye em ê wan plansaziyê xwe cih bînin. Di çaremîn Kongreya Asayî ya Bajarê Enqerê ya HDP de hevserokên heyî Wezîr Parlak û Pakize Sîne Millî careke din bi piraniya dengên delegeyên HDP yên Bajarê Enqerê wek hevserokên şaxa Enqerê yên HDP hatin hilbijartin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.